Temaşevanê hêja, ev dema te bi xêr be. Pirsyarek min ji te heye. Gelo ya ku min û te dike Kurd çi ye? Dibe ku gelek tişt bên aqlê mirov, lê di hişê min de hew bersîvek heye. Ya ku me, min û te dike Kurd, ev ziman e. Ev zimanê ku ez niha bi te re pê diaxafim. Zimanê ku ez pê ji te re dixwînim. Zimanê loriyên dayika min, zimanê dua û hêviyên diya te. Zimanê evîna min û te ji bo dayikên me. Zimanê gelê me yê bindest. Zimanê çandeke dewlemend û dîrokeke xembar. Zimanê Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran, Şêx Seîdê Pîran, Seyîd Riza û Elîşêrê Dêrsimî, Mîr Celadet û Mele Mistefa Barzanî. Zimanê kurdî emaneta wan e. Wan ev emanetî min û te kiriye ku em bigihîjînin zarokên xwe, nifşên tên yên Kurdistanê. Ey mirovê delal! Ez dixwazim bangî wijdanê te, xîreta te bikim. Ez dixwazim bangî mirovatiya te bikim. Hebûna me wek kurd her ev ziman e. Ev emanet e û divê em xiyanetê li vê emanetê nekin. Deynê wijdanê me ye ku em zarokên xwe fêrî kurdî bikin da ku ew jî bi vî zimanê şîrin yê cembelî û binefşê yê Xecê û Siyabend biaxafin, binivisînin û bixwînin. Tu bawermendê kîjan dîn û tîre û mezhebê bî, xwediyê çi bîr û baweriyan bî, endamê kîjan partî û rêxistinê bî, kurdê yan kurda ji kîjan parçeyê Kurdistanê bî, bila bi, ez bangî te dikim. Were, em xwe ji bo bicihanîna vê daxwazê bikin yek û mafê xwendina bi zimanê kurdî bi hikûmetan bidin qebûlkirin û ji wan bistînin. Were, em vê xewna xwe di nav îsal de bikin rastî vê dozê bi ser xin. Were em deynê dayikan bidin, li zimanê wan xwedî bin. Wek gul û çîçekên çiyayên Kurdistana me ya bedew vî zimanî av bidin û geş bikin. Were em sala 2011 ê bikin sala xîret û xebatê ji bo xwendina zimanê kurdî. Ji ber ku bê kurdîperweriyê ne kurdayetî dibe û ne jî kurdperwerî. Silav û rêz.